Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê hewa bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz, mêvanê xeleka vê carê bernamê bi zelalî mamostayê zor hêja û rewşenbîrê parêzgeha Dihûkê Berinyas û Herêma Kurdistanê mamosta Îsmaîl Tahir, Rêveberê Pertokxana Bedirxaniyan mêvanê me ye û teman dem da êk ji wan rewşenbîra ku cihê tiblên wî diyar in heqîqet. Bîner û guhdarên berêz, babetê me yê vê carê dê li ser mirov û xwe rewşenbîr kirin bît. Yan em bêjîn mirov çawa dê rewşenbîr bîtin? Ew kîş mirov e ew ê heza rewşenbîriyetê hebîtin. Erê bi xurtî kesan rewşenbîr dibin, erê serdemê vê gavê, pêşkeftina vê gavê ev tiştê ho sal berdest hebûna cihên xwandinê, hebûna xwandingeh û peymangeh û zanko û heta dîmayê wetket mirov bibîte rewşenbîr. Erê bawername çend bîte qiyas ku min bawernameyê hey bêjne min tu mirovekî rewşenbîrî? Hejmareka diya pisyarên wekî va ane ya Xwedê dihêne giftugokirin, kerema xwe bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çavan. Gelek gelek spas. Zor zor spas. Mamosta em li wêrê dest pê bikeyn. Em bêjîn mirov çawa rewşenbîr bît? Yanî wextê mirov çêd bît. Hema mirov çêd bêjî te li sadeyekê ez dê rewşenbîr bim yan jî vêtin hindek tişt hebin, hindek amraz hebin heta mirov rewşenbîr bît. Belê. Rewşenbîrî wekî bêjîn texeka civakî tenê vedigirît û ji her civakekî jî ew tex geleka kêm e. Yanî bo nimûne dibêjî bajarekî wekî Dihokê çend musîkî musîkvan tê de hene, çend şanovan, çend şair, çend heta dumahiyê ji van biyavê dahênanê. Îden roşenbîrî jî an mirovê roşenbîr jî texeka kêma civakî de naçe civak hemiyê roşenbîr bît. Dewlet bo hindê kar diken ku jimara dahênera di hemî biyava de zêde ken êş wana jî roşenbîrî ye. Roşenbîrî madem dahênan e, behreyeke Xwedê Teala dide mirovî. Anku hemî kes net muehel in roşenbîr bibin. Belkî bijîn ew ê hindek saloxetê baş li dev hên êş wana bîrdan ke ya di wê hejêkirina bijîn vî biyaviye ya siyê jî xwe avakirine digel bijîn ketwarê xwe yê rojane. Ji vî minteleqê eger ji vî arasteyê em dest pê bikin dibêjîn ew mirovêt hindek bijîn destpêkêt roşenbîriyê li dev hebin sal û roj mamostane kefîlen jên roşenbîrekî ji wî çêken û di ser hindê jî re dibînî ka me çend roşenbîr hene hindeka astê wan ê baş e anku ew behreya bi hêz e û serborê û taqîkirinê û xwendinê û nivîsînê û ev serborê bijîn ser re derbas dibin astê wa yê bilind e hindekê di navîn in hindek jî mixabin bê serûber in bes bi ew jî her texa roşenbîr tine hejmardin. Mamosta boçî em nabêjîn her mirovekê mafê wî ye bibîte rewşenbîr çawa? Her mirovekê mafê wî ye di biyavê xwe de çimku her yek ji me di biyavekê de kar biketin şareza bît. Rewşenbîrî yanî şarezayî yanî zanîna teamilekê di gel dewrûberên xwe, zanîna wî karî ew ê di nav destê te de tu bizanî dê dirist evî karî encam bidey. Gelek pênasên dijî hene bes eve jî êkê ji wa çeqa ye yanî kabrayek dartaş bît. Ma çi kêşe ye heker ew di dartaşiya xwe de û serederiya xwe de di gel wî kesanên dewrûberê xwe yê kar gel ket yê rewşenbîr bît. Axir em bo çî nabêjin evî jî eve rewşenbîr e bes filan viya vî de. Ne ew pîşekar in yanî bo nimûne eger fîterekê baş, şofêrekê baş bijîn di her biyabekî de ew pîşekar in, roşenbîriya wî pîşeya heye. Yanî Belê em em behsê hê dikîn biyabê belê. çandinê de, biyabê Belê. pîşesaziyê de, biyabê cuda cuda de em bijîn. Em behsî roşenbîrî bikin ew e ev ê bijîn ketwarê miletê xweş layê siyasî, layê civakî, layê jiyana rojane bi ca çinî got çi ye civaknasiyê, derûnnasiyê, felsefê, ilmil kelame, lojîke heta dimayî ev biyavêt henê ev ê ku tu pêdivî keresteyê hizirkirinê bî û nivîsînê û xwendinê bî. Ev bijîn peyva roşenbîr pitir ya bo vana hatî anku bo rojnamenivîsa, bo nivîsera, bo bijîn edîba, bo yanî ev bijîn mamostayê roşenbîriyê ev ê ku bijîn ji van texê cuda cuda pêk tên. Heta hunermend meselen komeka wan a an bijîn nîvişkê wan a ev ê şanoyê dinivîsen yan jî peyva dinivîsen yan jî xola vedikin ev ê tenê texa roşenbîr in. Yîdî her êk di biyavê xwe de pîşekar e. Ji ber hindê jî da tu pişeyî jêk cida key. Kanê helbestvan û romannivîs û çîroknivîs û rexnegir û mêjonivîs û heta dûmayê ev ê tenê ew roşenbîr in ev ê ku reha, infinity, ev bijîn zarave li ser ê te bi kar înan ev ê dî pîşeyê cida cida ne û şinîka me roşenbîriyeka dî ya heye ya civakî yanî ne ya roşenbîrî ya nizanî dixwîn tu binivîsît bes gelek serborê ser ra borîn dê bînî her cihekê ew lê ew cih serê dîwanê ye û axaftin ya wî ye û Şîretkarî jî îhtîmala pê têre kir. Fere rewşenbîrî îlla bawername an jî em bijîn qonaxên vêga vêgên xwendinê de derbas bibîtin heta em bijînê ev e rewşenbîr e. Çimkî wekî cenabê te gotî kabrayekê hey kesekê hey xwendin jî nîne bes bîtin kêşe û yan keyfxweşî û yan heta di axiftinê de û qenaetê de û di biyavên cuda cuda yên jiyanê de bibîte serê dîwanê li dev bî. Belê. Bawername bi dîtina min êkî tiştê giring e çiku her çi nebîtin xwedanê bawernamê astekê zanistî yê perwerdeyî yê bijîn yê fêrbûnê yê wergirtî. Bawername me dan te ser sikey wekû şemendefirê bes me nakete roşenbîr. Anku bo roşenbîrî du salê dî, pênc salê dî, deh salê dî pêdivî ne xwe ava te li ser wê bawernamê. Ji ber ku eger tu wan hevala kom key, ev ê ku bawername heyîn dijîn bekaloriyos û master û doktora bo nimûne, eger bûne 5000, belkî 4000 ji wana nabine roşenbîr. Ema bawernameya hey diçît bîte mamosta, diçît bîte nûjdar, diçît bîte endazyar, diçît bîte heta dûmahiyê ji ku ka bawernama wa çi biyav dane. Ev texa kêm, ev a bijîn kêmtir ji hezara, ji sercemê 5000 a, Ew ên ev ê piştî hingê bi du sala û pênc sala û heft sala û deh sala xwe ava kirî. Anku gelek xwendin, gelek dîpçûn, gelek rîniştin û workshop û xol û konferans û heta domahiyê eger ew bijîn sîstem hate bercestekirin û ew behre li dev hebû eva me li destpêkê bi rigaêkê de behs kirî û eger şiya xwe ava ketin ey wextî dê bînî ji wan hezara jî sedek sed û pênciyek dê jê roşenbîr bin eve dê bine Ser çeq û nîvişkê bajêrî bo babetet roşenbîrî ev êdî hemî dê bine fermanber. Êdî ka tu dê biye birînpêç li nexweşxanekê an dê biye karmendekê yê çandinê bo nimûne li rêveberiyê çandinê û saziyê wan an jî dê karekê dîkey. Ev texa roşenbîr eve ye ku piştî bawernamê xwe ava ket û serbora werbigirîtin û xol û workşopa bibînît dê bînît demê çend salekê kêm de ew li dîp bijîn Ka çend ew mirov yê muehel e, çend yê amade ye. Tu wî demê destnîşankirî de xelk dibişte wê her roşenbîr e. Çiko roşenbîrî tişteke nayê te dîtin. Bes eger gotarê te li rojnama belav bûn, tu li televizyona derkeftî, te pertûk çap kirin, tu çûye di kongira de, te mudaxilat li ser babeta û semînara kirin bo nimûne, hêdî hêdî dê bînî ew nasnav dê bo te êtin. Ka çawa dê bo êkê dî jî tu jî Çi be mijîl bî ser çi şûlkê dê pû êye niyasê di nav civakê de. Yanî ji dîr ve xas ebêt wekî me metelen bijîn di jiyê wan a çi be piştî pênciyê. Ji dîr ve dê zanî ew ê he helbestvan e, ew ê he çîroknivîs e, ew ê he hunermend e, ew ê he şanovan e, ew ê he mosîqman e, ew ê he stranbêj e heta dûmahiyê tu dê xelkî niyasî înan roşenbîr jî wekî wan behreya hemiye, wekî wan dahênana hemiye dê di nav xelkê de ê te niyasîn. Yanî dîwanekê de bo nimûne li jin xwestinekê yan jî li cejnekê yan jî li taziyekê dê gere mirov bijin ew ê he kî ye? Em niyasîn bes em navê wî nizanîn. Biştê ew filan kes e wisa a belê belê me niyasî. Yanî keye tu wê texê de ev texa em bijînê roşenbîr wekî tu stranbêjekî li koçekê li dîwanekê bînî an jî mirovekî. Mamosta heker ez vê gavê bêjime cenabê te û ez ê bêjim jî yanî rewşenbîriyet li berî nû ke em ê bêjin salê heştêya de Cenabê te dê axîngekê rahêlî, dê bêjîtin xweş bû, hingî pitir em gelek rûniştine xwarê, pitir delîve bû me hebû axiftinê û heta dîmayê. Bo çî rewşenbîra ewên ku ti bilên desta li parêzgeha Dihokê heyîn û vêgavê gelekên wa jî saxin û bît guhil me jî bît Xwedê emrê hemiya dirêj ket gorepan çûl kiriye. Yanî hene navê wa yê hey yê saxe jî Bes gorepan çol kiriye. Min bi xwe berî çendekê min peywendiyeke telefonê da gel êkê ji rewşenbîrê herî mezin ê devera Badînan û parêzgeha Dihokê ew giftûgoya me kir. Min gotê te boçî destê xwe da hêlayne êdî tu nînî, tu li dîwana nînî, li nivîsînê nînî. Hindek rexneyên mezin hebûn. Cenabê te çi dibêjît? Yanî boçî ev kese gorepan çol kir? Mirovê rewşenbîr hesta wî geleka dijwar e. Yanî boçî em roşenbîra û rojnamenivîsa cuda ke ji xelkî? Em gelek ca nimûnayîna vê carî jî deyînim. Em gelek ca di ber lafîtekê re borîn, derbas bîn, mirovekê mirî. Êk dibêjît Xwedê efî ket, êk dibêjît xedir lê hate kirin, êk dibêjît kê cihêl bû. Sehafî an nivîser an roşenbîr dê bi çavekê dî berê xwe dide wê lafîtê. Bo nimûne ev e çawa mir, rîdana wî çi bû. Belkî jî bi te babetek, şi'rek pê bête nivîsîn, gotarek ser bête nivîsîn, heta bi te jî bijîn qaremanê romanekî jî bo nimûne. Û ev şakarê cîhanî hemî husayê çêbûn, rîdanê dîtîn. Ew hesta tîş û ew bijîn cihê wî, pêgeyê wî di nav civakî de mixabin yanî em bijîn salê vê domayê yanî li 2000 hêr ve roşenbîr ew mekanet di nav civakê de nema. Sîcet desthilatê ne, sîcet hizbê siyasî ne, sîcet Ev tiştekî metirsînî ne mamosta. Bo çî rewşenbîr em bijîn desthilat li wî kesê wisa tirsî. Axir ev ew ê wekî cenabê te gotî qîtarekê birêve bete. Ji hindê têtin ku mirovê roşenbîr berê pîşeng bû. Yanî qidwe bû, xelkî çav lê dikir. Eger te mamostayekî şareza dîtba helbest dinivîsîn an gotar dinivîsîn, pertûk çap dikirin. Heta xelkê sade jî di şari'ê yanî dikandara xelkî, şofêra, kirêkara gelek rêz lê digirt. Tiştek destê wî de ba da jê wergirin, eger piya ba da li tirimbêlê siyar dikin bo nimûne. Yan da bijînê berahîka me here. Belê belê bêguman yanî. Ev pêşengiye, ev çavlêkiriyê ku bijîn bersingê civakê, ev pêgeye bû nema, ev e yek. Du, me dît ev ê ji me mezintir çi lê hatin. Yanî bo nimûne dibînî miroveke çû dezgehekî de piştî çar sala an pênc sala bi sê milyon dînara hate xanenişînkirin. Mamosta dê bi 400 hezara ê te xanenişînkirin. An ew roşenbîr yanî bi cal çi dezgeh bîtin. Yan hema nahê te xanenişînkirin jî rewşenbîr. E yanî Gelek bo nimûne belê e. Wê gavê dê bînî madem nema pêşeng yê berebavê dîfî de çav lê naketin. Yanî gelek cara dê îhtîmale ê kirêkareke li ber dermanxaneyekê heyvê milyonekê wergirîtin. Sê cara temetî wî roşenbîrî ev ê ku bijîn kar û xizmetêt mezin bo vî civakî ket di nav wa saziya de. Bijî li kî saziyê bît, mamosta bît, li roşenbîrî bît, li hunerî bît, li civakî bît heta dûmayê ew xalek xala dî ew pêgeyê civakî bo nehêla. Wextê bo nehêla bo nimûne vê gavkê dergehê xwedîtina civakî yê hinde tiştê dî re. Yê çandingeha re, yê avahiya re, yê muqawilata re, yê bazirganiyê re. Wextê çûne di van biyavê tenê de ev role bûne ma. Wextê ev role bûne ma civak êkcarî helweşiya ji layê roşenbîrî ve. Yanî gelek ca em gazinda ji zankoyê xwe dikin, em bêjin hema hindek dezgeh in bes bawernama dene cihê de. Taybet ev ê ehlî hema dê biştî were çar sala tu dê her heyv bo nimûne 600 hezara an 500 hezara qistê xwe dey û ew ji neş ezmûnê tirsît û neş encamî û neş bijîn saqitiyê û nacihiyê ew çi tiştekî bo wî eslan xem nîne. Anku gelek ca me ev gazinda zankoyê xwe hey Heta yê hikmetê jî yanî em bê tirs dibêjîn yê bûyne hindek dezgeh tenê bawernama den wextê bawername jî wergirt ew ew biyav jê xilas bû. Yanî eger çi pişka zanistî an ya civakî an ya perwerdeyî jî xilas kiribîtin û çend şehada wî ya bilind jî bîtin dê zivrî te şûlekê dî. Heqet eva waqi'ek e yanî hema em behsê zankoa Duhokê kên eva çend sal e tu eva kesa em bêjîn Bawernameyê derçûnê wergirin, çar sala, pênc sala ya xwendî bes dîmayê ev kesek çîte mal bêdeng çi tişt çi tişt lê diyar nakevît mamosta. Hindek biyav jî hindek biyav jî kak bilbil yanî metirsîdar in. Bo nimûne bi gavkê me dorê 14 15 hezar yasanasayê de. Çiko her kulîcekê her zankoyekê pişka taybet a bi qanûnê ve heye. Bo nimûne yanî wextê te 14 15 hezar parêzer û mafperwer li bajarekê biçîkê An devereka biçîka wekî ya bi hevwadînan hebin gelek e. Bes çi ye zanko dê bawernamade te wana û ew dê derçin ew roşenbîriya pêdiviya qanûnî li def nîne. Ev e biyavek. Biyavê dî jî vêca endazyarî ye, polîs e, esker e. Heta dûmayê hindek biyav metirsîdar in ser civakê. Wextê dixtor yê nezan bît, wextê endazyar yê nezan bît, wextê dadwer an jî parêzer yê nezan bît. Û hevêt kar destî da. Hindek bawernamê diyê hene hind kar têkirineka mezin nîne. Yanî hindek biyavêt biçîktirê de taybet jî peymangeha wan a ew gelek metirsiyê nayêxine ser civakê. Lê ev ê kar destê wan a de, ev ê jiyana xelkî destê wan de û paşeroja xelkî jî dîsa destê wan de. Heta gileyî gelek cara li siyasetmedara tê tekirin. Siyasetmedar ev rûkel Kurdistanê biryarê dide. Wextê miroveke nezan gehişte wê pilê û roşenbîriya wî geleka kizolawaz bît û bo wî xem. Biryar jî destê wî de bît. Ewî wextê bêguman dê ziyaneka gelek geleka mezin gehînte civakî. Ev e jî şilayekî giştî be û ew roşenbîrê bi diristî jî roşenbîr bi rastî ya hatiye piştguhavêtin, ya hatiye perawêzkirin, bo kesî jî ew xem nîne û eger sibayî delîveyeka karî jî hate dîtin, ez vêga kê bo nimûne yê li serê saziyekê, ez yê neçar nînim êkê ji xwe şarazatir û zanatir bînim, piştî salek duwê dî gefê li cihê min biket û li saziya min hemiyê biketin. Ji ber hindî jî ev mirovê rewşenbîr neyê merxûb e. Bes mamosta ez bêjim maf têne standin, maf nahêne daxwazkirin. Kesê rewşenbîr bû çî mafê xwe nastînî? Ne, kesê rewşenbîr baweriya bi tîyoreka dî heye. Ê baş e ew tîyore ya nakevî te di qonaxê cêbecêkirinê de. Axir em heta kengî li hêviya wî tîyorê bîn? Em hemî me baweriya pê heye. Bes wextê tu çi derencama nebînî? Min berhingarî ser çi hebû? Ser vê tîyora xelet nav civakî de ku maf têne standin. Welatekî wekî Swîsra eva 200 sala mafên mirovekî nehatine xwarin. Yanî boçî em dê çav li Iraqê Bes ewana jî destpêkê bîtin hewla xwe day ku mafên wan bêne standin û hindek kesê danay ku tu wî civakî digehin. Ne yanî bo nimûne maf lazim e bi qanûnê bêne parastin. Bi yasayê, bi yasayek me hebîtin belê belê. Boçî kabrayekê ev hinde sal emir birî û di vê biya vê de ev rûkelwêre henî bîtin êkê du kelîmê Kirêt û civakî xwar ketin ev rûke ew pîşeng bîte. Ez ji ber hindê ez min diya bêjim ku ev tiyore bo hemî civaka ya şaş e ku maf têne standin. Bo eger wisa bîtin ema axayê eşîrekê şêt hemî mafa bînîtin. An endamekê mekteb siyasî hizbekê şêt Bes vêga vê axayê em mafa tînît mamosta. Muhîm yanî ez min nevêtin ez van sohbetê hîr bikim. Rast e rast e bes vayê tînît yanî axa ew yê mafa tînît. Belê. Qezam çi ye? Eger kete ser hêzê, mirovê dibê hêz, mirovê dibê xwedan çend baş jî bin, çend kêrhatî jî bin, bêtin yasa va tişta rêk bêxîtin. Mamosta merema me yasa hê em bijîn hêza yasayê ye ku yasayek hebît minê feqîr, minê bê desthilat, kabrayekê zana, kabrayekê bi desthilat di bona miletîniyê de, di welatîniyê de, di mirovaniyê de êk bîtin. Em behsê hindê ne. Em ne behsê hindê ne tu biçî mafê xwe wergirî, em bêjîm zorê, îlla dê dey an heke ne dey ez dê beramberî te vê kiryara xelet im. Hela ku em êne ser babetê xwe ev yek ji çeqa bû. Mamosta civakê Dihokê bi hizira cenabê te çi lê hatiye? Civakê Dihokê helweşiya ji rewşenbîriyetê. Civakê Dihokê destpêka rewşenbîriyetekê de, civakê Dihokê nîva rewşenbîriyekê de û înşallah dê çêbît. Çi lê hatiye civakê me? Civakê Dihokê ke tu fişey bêjî kêrf e yan ast e. Belê. Serê salê şêsta kêrfê wî bilind bû. Hêdî hêdî bajêrê xwe ava kir. Hêdî hêdî ew tiştê bajêr pê diêne niyasîn danan. Li salê heftê ya tûşî şikestineka siyasî bû. Salê heştê ya tûşî diktatoriyekê bû. Salê nota tûşî fewdayekê, hengameyekê bû. Salê du hezarê careka dî ew astê piçekê bilind bûy ne gelek nizim bû peş layê roşenbîriyê civakî ve ez dibêjim çi wekî giştî qiyemê an bihayê te rewiştî gelekê di baş bûn berê nûke ew biha gelek kêmê mayn bihayê mirovayîniyê yê bi serê veçûnê yê welatîniyê bajêrîniyê heta ê ku du qebîlkirinê yanî layê meselen diyanet û bijîn netewêt ku di bajarê de an jî li deverê de dijîn hêdî hêdî ew bihayê di bilindê samî yê ji dest detin û yê beref aqarekê diyê xwe pêk înanê çîtin. Hêviya min ew e berebabê bihêt ne berebabê me. Yanî te te hêvî û umêdê vî berebabî nemane mamosta tu bijî yanî Ne dê borî tu wan dem pê divêtin. Wextê tu em em bijîn civakê me sala şêstê heta du hezarê di va 40 sala de bû nimûne astekî husa hebû ji du hezarê hêr ve biha bedil bûn û qiyemê rewştî bedil bûn îden em dê pêdivî 15 salekî dî jî bin heta ew tişt avad bît. Ez tirsim xirab ava bît. Hîviya min ew e baş ava bîtin. Bîtin berebabê bihêtin bêşanstir bîtiş me. Çiko ya me bo nimûne berxwedan bû, me berdewam gotî ev e Be'sî ne, ev e diktator in, ev e dagîrkar in. Eger em bûyîne desthilateka reha ya kurdî dê rewşa me gele baş bîtin, xelkî bo xwe kire qurbanî, xwe bo da şehîd kirin, bi malê xwe, bi milkê xwe, bi nanê xwe, bi gundê xwe, yanî hemiyê piştevanî lê kir heta kurd ketine ser pêt xwe. 5-6 salekê şerê birakujiyê jî jê dervêxe, bi dabetan dîne 98 2000ê. Guherîna civakî ji 98 2000 ya dest pê kirî. 2003 jî rêkhişta xweştir lê hate kirin. Hîviyên me geş bûn ku li ser astê Iraqê êdî ev Ew hikûmete nema, esas bû nema. Ev herême yanî pitir pêş ve biçîtin. Ev bijîn qonaxa dihêtin geleka hesas e, geleka hestiyar e. Kanê aya dê saxlem ava bîtin yan jî saxlem ava nabîtin. Ez vê gavê de, vê rewşê de baş nabînim çunku roşenbîr rolê xwe nabînin. û qutabî jî kêm zanist û gelek bawername, dîsa jî ev babetê mirovê hatîne di nav kara de û wastekariyê û hêza ya bijîn ya binemala û ya heta hizbê siyasî ev ê tenê hemî gef in, bes dîmînî ser civakê me ka piştî 15 salê dî aya ew saxlemiya mirovê kurd, ew berxwedan û ew hêz û ew filana di wextî de me dîtî salê şêsta û heftêya û heştêya eger harîkar bît û pîçekî jî kawdand harîkar bin şinûke baştir bin, belkî kurd careka dî ser pêt xwe rawestin û paşerojeka baş ava kin. Eger ne, ne dîre eva dest da jî weko qiyem, weko civak hêdî hêdî lawaztir lê bihêtin. Çiko miletê dinyayê eger tu bo nimûne berê xwe bideye jêderê mêjoyê, evê ku bijîn mêjoya civaka nivîsî, Dibînî ku hindek miletê heyn ew binemayê rabûnê, binemayê nehdê li def nebûn ji nav çûn. Bi seda milet li Hindistanê, li Rûsya, li Nemsa, li Elmanya hatine çewsandin miletê baş û aqil serkeftin. Yanî bo ji dibînî bi gavkê li Yugoslavya nêzîkî 20 mileta tê de dijîn. Ez xwe çûme Yugoslavya min meydaniyên jî dît. Bes sir bi quwet in. Yanî seke Kosoviya, sehke Moldoviya, sehke bijîn Bosniya, sehke Kirwata, sehke Meqdoniya. Ev ê tenê hemî hatine çewsandin irqê an jî regezê sir bi quwet ket. Heta li Tirkiya. Tirkiye bo nimûne welatekî mezin e, 100 milyon tê de dijîn. Tirk nabine pitirî. Bes çimku miletê dî ew binemayê di nehdê ev ê em jê bijîn yê berxwedanê û raperînê û ev ê di nav de hebûn. Tirkî bi hêz ketin û bûne serdarê di welatî, miletê dî xir hemî hatine çewsandin. Yanî me wekî mudeta 15 heta 20 mileta li Tirkiya jîn ku Kurd nîveka Tirkiya ne. Yanî eger em bijîn 100 milyon in, yanî 40 milyon Kurd in. Tirkiya eger mesaha wê hende kîlometre bît nîveka wê Kurdistan e. Çimku em ê bêjîn ji bilî ku nîveka wê Kurdistan e ew nîva di jî ne Tirk e. Yanî ew jî gelek ew ê diyên dîn e. 15 heta 20 mileta li Tirkiya jî. Yanî Ermen in, Qacar in, bibore Cerges in, Druz in. Ev miletê henê hemî ew in ev ê ew binemayê bijîn yê nehdê yê raperînê li defneyê. Heta Rûsya her sedî 40 miletan e. Irqê Rûs, irqê Aderî, irqê Ermenî ev e aqiltir bûn, zîrektir bûn, pitir binema hatine bijîn çespandin. Ew pêşkeftin yê dî paşkeftin. Yanî bo nimûne gelek irqê me heta yê Kurdî. Ew pirt û belave ne li Qîrgîzya, li Adirbaycanê, li Ermînya, Rûsya bi xwe, dewletê dî ev ê ku dewletê Rûsya Sovyeta kevin. Hemî wan ebdêt wan, ixsîrêt wan yanî bes kirêkar in, bes hemal in. Ev e tarîxiyên jî ku hey. Yanî rehmet lê bin Mela Seîdê Kurdî, Mela Seîdê Nûrsî wextê behsî 1880 ket heta 1915 sala duwê ya şerê cîhanî yê yekê de hîn bêjtin milyon Kurdê Stenbolê bes bû çi hemî hemal in. Hemî kirêkar in. Hemî ew in evêt ku kes nîne Ne cihê biryarê de. Ne kes nîne rêberiya we biketin tenzîmekî bo çêket, mehelekî bo çêket, taxekî bo çêket, bajarekî bo çêket, bikehîn te di nav kompaniya de, di nav muesesatê cihê biryarê de. Ez ji ber hindê jî yanî hebûna mirova bêyî karlêkirin, bêyî tefhîl yanî bila tu gelekî mişe jî bî bes eger te rêberiyek, rêkxisitinek nebîtin tu di her mînî yê mavjistan. Zor can. Mamosta vê gavê tiştekê dî dest pê kiriye yane ve çend salek e û nav me kurda jî de berbelav e. Torên civakî yên vê gavê ku mirov digehîte hemî dinyayê çend wextekê kêm de û di nav destê mirovî de. Xelkek em bêjîn zorîne gileya wê çendê diket ku me wekû kurd bît zorîneya civaka jî rastî bes em ê behsê xwe bikin me wekû kurd neşiyaye mifay. Ji vê lezatiyê, ji vê pêşkeftinê werbigrîn. Çinku eve êkiş egera yan êkiş dergeha ye bo çêkirina mirovî. Heke mirovî vê çêbît eve jî êkiş rêka yanî. Bît berî nû ke heta ez sadban pertokekê bixwînim wext çûba gelek dî vegeriyan rast e xwendina wê pertokê xweştir e ez lapera vedem bixwînim. Bes vê gavê tiştekê dî heye ku her wê gavê lê de navê her pertokekê dixwînî. Boçî eve bo me nebûye se em bêjîn jêderê başiyê? Boçî em bes gileyê lê dikeyn? Me du egerê dihên. Êk civakê xelkî tişta li ser tişta ava dikin. Em êkî dayne cihê êkî. Ev e êk. Du, ew wextekî kêm bi van alavêt elektroniyê dibijîn dîjîtal vediborînin, ev ê dibijîn yê sosyal û ev tişte. Em jiyana me xirab bûye ew. Ev e du xalê gelekî giring in ku em bêjîn boçî Elmana, Frensiya, Bulgara, Hingara, Ispana, Portugaliya, Îngilîza, Îtalya boçî mifa jê kir me li rojhelatê jê nekir. Em îno Iraqa Erebiye û Sûriyaya û heta Kendavê Erebiya welatê dijîn vê deverê dijîn. Me mifa jê nekir çimku me jiyana xwe xir teslîmî wa kir û ti layê wê yê nerênî da. Yanî me xwendin hêla me, rojname hêla me, govar hêla. Bes me layanê nerêniyê girtî. Erênî jî tê de heye. Me xwe teslîm kir û me layê nerênî wî girt. Ev e taban metirsiyeke gelek mezin. Ya duê ev dezgehe eger mirov nezanîtin serederiyê gel ket bine muesesatê an saziyê çêkirina nezanînê. Erebî dibêjinê sinaet el xeba. Tu dê çawa yê serkeftî bî miletekî nezan kê. Yanî bo nimûne eger em pêdaçûnekê li nav Facebook û Instagram û evan tiştê sosyal medyayê de bikin, dê diyar bît ku hemî wextê me yê bi sohbeta ve diborî, cil û berga ve, bi new'ê xwarinê ve, pîşangeheke ya rîklamê bû meselen firotina tiştê di xwe diketin. An mirovekî hema tê di xebera dibêjtin 170 hezar, 200 hezarê berê xwe didenê. Yanî bes e. A, layê dî ne, yanî layê dî bi rastî miletê pêşkeftî ev e hemî yê diheyn, bes gelek kêm in. Anku kardêkirina wê jî li ser wî civakî ya kêm e. Li def me geleka mişe ye, kardêkirina wê li ser xelkê me geleka mişe ye. Yanî dê bînî bo nimûne ez û tu wê vê sohbetê dikin, 15 mirov li ser Facebookê an ser YouTubeyê nabêjine me dest xweş û ez behsî xwe jî nakim, Xwedê pê şahid e. Ez behsî rênişneka wekî vê dikim. Halê hemî ye mamosta. Dê bînî biraderek dê 20 deqa xebera bêjîtin, 200 hezar mirov di ek wext de berê xwe didenî. Wê jî dê çend hête parçekirin û bo êk û du hête firkirin û belave bî. A vica a ev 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 metirsiyeka geleka mezin e ev çêkirina nezanînê ya xebaê dîsa gefeka dî ya geleka mezin e ser roşenbîriya vî miletî. Û em ê bi xwe nahesîn yanî mixabin em ê bi xwe nahesîn ku em ê gihiştine qonaxeka metirsî. Ev egerek e ku civak bi xwe astê wî nizim bibîtin. Yanî bo nimûne bi gavkê li welatê me yê di vê rojhelatê civakê Kuwêtî ji xwe re roşenbîrtir e. Çiku kêmtirîn ziyana sosyalê heta ya kenalê satellite ya li ser wî xelkî hey û pitirîn layê erêniyê van kenala an van saziya yê li ser wan a, qanûn û perwerde û zanist jê nehatiye birîn. Heta bi evrûke jî. Yanî Kuwêt bo nimûne heta radeyekî Îmarat, piçekî Uman ev welatê tenê di nav vê qerebalixa siyasetê û gefê re. Emrîka ye, Siûdî ye, Îran e, Misir e, Tirkiye ye. Sekê mekane de xwe parastî. Li def me hêşta Îran û Tirkiye esabî nebûn, hidûdê me li gel Îranê, hidûdê me li gel Tirkiye hate qesifkirin. Û esker daxil bûn û Kurd dijî Kurdan rabûn û heta dimayê. Anku em şîn bêjin kartêkirineka ekser ya li me kirî, lil ilm ev e sîh sal e piştî dagirkirina Kuwêtê li duwî heşt 1990 ev e 31 sal e mirovek li Kuwêtê nehatiye kuştin ji tayê siyasî ve. Lil ilm rexekê wê Îran e, êk Siûdî ye, êk ev Iraqa bijîn ya dozex e, êk jî vija Tirkiya ye û Misir e û Emrîka ye û Rûsya ye û heta dimayê. Ew civak li astê xwe yê bilind ma û hikmeteka aqil ya reşîd ma li hindav serî nehêla astê wî nizim bibît, dîsa wê hikmetê jî xwe toşî wan me'me'êt siyasî û eskerî jî nekir. Em mixabin em toşî me'me'ê bûn, Kurd pirtobelave bûn, biryarê bijîn paytextê biryarê bûne gelek û her êkê bûye desthilat jî dîsa xwe bi tenê dît. Wextê. Yê dî nefî kir berî xwe. Wextê bîca ev berbelavbûna biryarê jî çêbû çêbû, bêguman dê astê siyasiyê herêmê jî nizm bît. Tu bi xwe jî wekî ji hêlek berê xwe bidê astê Kurdan li 2003 û çarê û pêncê çend bû. Ew distûrê hinde ezîm me bi Emrîka û Erebê di Iraqê da nivîsîn. Bi wefkî em neşîn xwe behsî madekî wî distûrî jî bikin. Ne yê deverê di vebirî ji Kurdistanê û ne yê 140 û ne yê bijîn budcet leşkerî û pêşmergeyî û ne yê sinûrî û ne yê heta dumahiyê. Yanî ew distûr me da nivîsîn em pêgeyê hêza xwe bûyn. Ji ku Kurd bi êk biryar ji Hewlêrê çûne Bexda, nûke ew pêgeyê nizm bûy êdî heta Bexda li ser me metirsiye û li 2017 jî me dît ka çawa hema Heşda Şe'bî bi sanahî hat. Wala Kerkûk girt û Zemmar girt û Şingar girt û gef li Hewlêrê hatine kirin û gef li Dihûkê hatine kirin û heta dimayê. Ji vî arasteyê dîsa di me diyar bît ku astê hişyariya civakî fakterekî gelekî bi hêzê mana wî civakî ye. Çimku eger ew astê roşenbîrî, ew astê zanînê yê hişyariyê yê bilind bîtin, bêguman metirsî dê li ser kêmtir bît. Eger ber û va jî dê wêrantir lê êtin. Çiku vê gavkê bo nimûne Iraqê jî eger em ji bin feydiyê behs keyn an ew cihê ku bijin bin desthilata pêşmergeyê de heta xwe li Bexdad detin gelek waqeyê wan ketwarê wan yê xirab e. Pîçekê yê jêrî baştir e çiku wan merceiyeka dînî û ebeyayê. Dibînî astê civakî bilind bît û nizm bîtin bi astê hişyariya civakî. Zor. Mamoste heqîqet min divêt ez pitir ya demî gel cenabê te min çinku babetê wisa mirovî divêt pitir guhdarî biket heqîqet lê bira der bêjin demê te hinde. Zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Gelek gelek spas bo hewe. Zor zor spas. Spas bo hewe. Zor spas. Bîner û guhdarên berêz zor zor spas bo ku hîn bîner û guhdarên me bûn heta xelekên bê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.